دماوة باش بي از عبد الفتاح أحمد حاجي سبري ji gundê Xurbilcimû ez boremê ev gund gundê Hewêşayê bakur Rojavayê Til-Temirê dikeve dor 10 kîlometr Rojhilat bajûrî Serê Kaniyê dor 30 kîlometr dikeve ev gund gundê Kurdayê dor 12 malatê de hene anha haliyen çetetê de ne û Tirk bera Kurda ji gundê wan dan ev gund gundê Kurdayê bera wan dan û yek mal di vî gundî de anha nemane girt çetetê dimane çetet di vî gundî de ne dor sed şexsî di vî gundî de hebûn karê wan karê çandiniyê bû xwedîkirina dewera bû û ev gund gundê Kurdayê çete anha ketinê piştî sala 2019 meha 15 meha daha çete hatin ketin vî gundê.